Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala hayri halqihi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Hamd û pesn her ji wî Allahê re bin ku Rebbê alemê ye. Selat û selamê Xuda li ser pêxemberê me bin. Seyyîd û serwer û rêzan û serokê me Muhammed bî aleyhî selatû vesselam û li ser malbata wî yê hêja û heval û hogirên wî û sehabiyên wî ku di rêya Allah Teala de cîhad û xebat û berxwedan kirine û li ser çiqayê gulpey rêç û şopa wan bimeşin heta roja dawiyê heta roja qiyametê. Ji sûretê Zuha em ê înşallah dest pê bikin ji Qur'ana pîroz sûretê Zuha. Bismillahirrahmanirrahim. Bi navê wî Allahê ku Rehman û Rehîm e. Wezuha Ez qesem dikim bi wexta zuhayê yanî ewelê birû, destpêka royê yan jî bi timamî yanî wextê zuhayê. Wextê ku roj derdikeve û heta êdî nîvrokî ev der wextê zuhayê ye. Ez qesem dikim bi zuhayê. Ewelê royê. Welleylî îza seca. Û ez qesem dikim bi şevê wextê ku tarîtiya xwe wek perdeyekê bi hemû tiştî didikê yan jî şev disekinê dî tarîtiya wê tê heta deverekê wî dî disekinê. Ez qesem dikim bi van tiştan. Ma wedde'eke rabbuke we ma qela. Ya Muhammed Rabbê te terka te nekiriya û we ma qela û ji te adiz jî nebûye. Ev li ser çi dibêje yanî çima ev ayet nazil bû? Wextê ku demeke dirêj wehî qut bû, wehî ji pêxember re aleyhissalatu vesselam nehat, êdî va kafirê Mekkeyê Got wela got Rebbê wî dev jê berdaya û jê qeheriye û aciz bûye. Êdî Allah Teala ev sûre nazil kir. Got ez qesem dikim bi zuhayê û ez qesem dikim bi şevê wextê ku disekinê tarîtiya xwe bi hemû tiştî de dikê. Got Rebbê te terka te nekiriye, Rebbê te dev ji te bernedaya û ji te aciz nebûye. Welel axîretu û muheqeq ya dawî yanî axîret xeyrun leka ji te re çêtir a mînel ûla ji a ewil yanî ji dinyayê. Axiret ji te re ji dinyayê çêtir a ya Muhammed. Yanî ew tiştê ku Allah Teala di axiretê de ew kerem û qencî yê ku yê bi te bike evane çêtir in. Ji tiştê dinyayê. Welesewfe û muheqeq di pêş de yu'tîke rabbuke Rabbê te wê bidê te yanî li axiretê wê bidê te daneke zehf û fetarza û tê razî bibê. Tê bi dana Rabbê xwe tê qayîl bibê, tê razî bibê. Êdî Pêxember jî aleyhissalatu vesselam dibê naxwe heta ku yek ji umeta min hebê di cehenemê de di agir de ez razî nabim. Ez razî nabim heta ku yek ji umeta min di agir de bê. Heta ku hemî dernekevin Allah Teala wan nedê xatirê min ez razî nabim. Elem yecidke yetîmen feawa Ma qey Allah Teala Tu bi yetîmî nedîtî. Yanî tî ne yetîm bûyî û tu hewandî. Yanî kir ku amê te xwedîtiyê li te bike. Hê tu ne welidî bûyî, hê tu ne welidî bûyî, hê yanî hê tu nehatibûyî dinyayê ku bavê te mir, te bavê xwe nedît. Tu yetîm hatî dinyayê û tu hewandî. Ewil kalê wî, piştî kalê wî re apê wî. Wa wecedeke zallen. Û Allah Teala tu dît gotî ji rê derketî bûyî ji vê şerîeta ku nehatî li serî. Tî ji wê rê derketî bûyî, tî nê li ser vê şerîetê bûyî. Feheda û tu hîdayet kirî, yanî wehî ji te re şiyand berê te da vê şerîetê. Wa wecedeke aîlen û Allah Teala tu dîtî gotî feqîr î, feagna tu zengîn kirî, dewlemend kirî. Yanî qenaet da te. Zengînî her weke ku hedîs dibêje zengînî ne ew e ku malê yekî zehf bî. Zengînî ew e zengîniya nefs ku dilê te î dewlemend bê, zengîn bê, qenaeta te bi tiştê heyî hebê a ew e zengînî. Mesela veya ku diya me Xetîce a dewlemend û zengîn bû ticaret dikir beriya ku pêxember re bizewicê bi ticaretê ve meşgûl bû. Pêxember aleyhissalatu vesselam wextê ku pê re zewicî ev hal vê derê zengîniyek ji wî halê berê xweştir zengîniyek Allah Teala dayê de. Ê peyra ji malê xenîmê jî behrek Allah Teala jê re helal kir. Malê zekatê jê re helal nekiriye. Malê zekatê ji Pêxember re aleyhissalatu vesselam û sulala wî, zuriyeta wî, nesla wî re yanî seyîda re zekat ne helal e. Çênabê. De naxwe. Fe emmel yetîme heçî kesê ku yetîm bê fela teqher wî nêêşêne, wî aciz neke, te'deyê lê neke. Wa emme saîle heçî yê ku hat xwest tiştek ji te xwest fela tenher neberdiyê de wî destevala nevegerêne. Wa emma bi ni'metî rabbike fehaddis û bi ni'metê Rabbê xwe jî biştexile, xeber bide. Yanî ni'metê Rabbê xwe bêne ser ziman. Pê xeber bide. Yanî bê Rabbê te çi ni'met, çi dain te kiriye. Mesela ni'meta ku li te kiriye got çi ye? Got tu kiriye pêxember. Pêxembertî ji te re şiyand. Wehî ji te re şiyand. Bi van ni'metê Rabbê xwe jî îxbar bike, bêje. Neveşêra. Ev tişt Allah Teala erê ji pêxemberê xwe re dibêje lê ne ku ji wî tenê re ji me re jî dibêje. Allah Teala gotiye ji we re di Resûlê Allah Teala de nimûne herî xweşik heye. Ê pêxember aleyhissalatu vesselam ji me re nimûne ye, ornek e. Bê Allah Teala çi ji wî re gotiye di Quranê de? Wî kiriye, exlaqê wî Quran bû. Ê divê guna xwe em jî xwe exlaq bikin bi exlaqê Quranê. Tişta ku Allah Teala ji pêxemberê xwe re gotiye ji me re jî dibêje. Belê. Ni'met, êdî çi ni'met dibê bila bibê. Mesela ni'meta mezin ku Allah Teala li me kiriye ev ni'meta Îslamê ye. Ev dînî Îslam kiriye nesîb ji me re. Elhamdulillah îman, Îslam kiriye nesîb ji me re em ewil behsa vê bikin. Wekî dîdî çi ni'metê dunyewî û axrewî ku Allah Teala li me kiribin em neveşêrin, em înkar nekin. Bê xwe Teala çi daye te bêje yanî. Bêne ser ziman, neveşêrin. Gelê temaşevan em ê vî sûretî jî sûretê Înşîreh em ê vê jî bêjin. Bismillahirrahmanirrahim. Bi navê Allahê Rehman û Rehîm. Elem neşreh leke sadreke. Ya Muhammed. Ma me singa te, dilê te ma me fereh nekir ji te re. Yanî bi pêxembertiyê, bi wehyê me dilê te, singa te, Bêhna te dilê te me fereh kir. Wa wada'na anka wizreka û me barê te ji te danî. Barê te me ji te danî. El ew barê ellezî enqaza zahrek ku pişta te giran kiribû. Mana wê haşa ne ku yanî gunhê Pêxember aleyhissalatu vesselam hebûn. Pêxember masûm in. Yanî me guneh ji te danîna tî masûm î, tî bê guneh î. Wa rafa'na leke zîkrek û me navê te me bilind kir. Yanî navê te jî bi navê min re tê gotin. Yanî çiqa navê Allah Teala tê gotin, navê Pêxember jî aleyhissalatu vesselam, navê Muhammed jî tê gotin. Mesela di azanê de em azanê dixwînin. Allahu Ekber, Allahu Ekber, navê Allah dibêjin. Peyran bi Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden Resulullah. Mesela navê Muhammed dibêjin. Di qametê de, di tehiyatê de, di xutbê de, yanî di her deverê de çiqa navê Allah Teala tê gotin, navê Muhammed jî aleyhissalatu vesselam tê gotin. Naxwe fe inne ma'al usri yusran muhaqqaq bêşek û bêguman bêşek bi tengayiyê re bi zehmetiyê re ferehî heye. Înne ma'el usrî yusren muheqeq bi tengayiyê re ferehî heye. Du ferehî. Her tengayiyekê piştî wê re du ferehî hene. Du rehetî hene. Dibe ku mane wê çi ye? Niha Allah Teala carna em bi tengayiyê, bi zehmetiyê Em îmtîhane kirin, divê ku em sebir bikin ku piştî vê tengiyê re ferehî heye. Îdî ne yek jî dido. Mana wê ev e. Fe inne ma'al usrî yusren, bi tengayiyê re ferehî heye. Inne ma'al usrî, muheqeq bi wê tengayiyê re dîsa eynî tengayî, yusren, ferehî heye. Yani. Eva Pêxember jî aleyhissalatu vesselam berê yetîm bû, Allah Teala mesela ferehî jê re şiyan. Bêhna wî ya teng bû, Allah Teala wehî jê re şiyan, pêxembertî jê re şiyan, bêhna wî fereh bû. Mana vê çi ye? Çiqa kesê ku li pey vê Quranê, li pey vê wehyê herê, dilê wî jî eynî wilo fereh bê. Însanê ku bi Quranê xwe xwedî kiribê, bê çawa gida Bedenê heye, gava beden xwarinê, avê, vexwarinê, vîtamîn û team û fêkiya bixwê, ew bedena wî sip û saxlem dibe ji nexweşiya ser piya disekinê. Rih re jî ji rihê miho, ji manewiyeta miho re jî gidakek lazim e. Gidaya wê çi ye? Ev wehî, ev Quran e. Gava em jî manewî gidaya xwe vê wehyê em pey herin, îman û baweriyê pê bênin û pê emel bikin, wê manewiyata me jî têr bibe, wê huzûrê xweşiyê bînê, singa me, dilê me wê fereh bê. Ma di ayeteke din de Allah Teala nabêje, Yê ehlê îmanê Allah Teala yeşreh sadrehu lil îman. Allah Teala singa wî, dilê wî ji îmanê re fereh dike. Lê bi ê kafir, bê wilo dilê wî teng a, teng a, Keennema yes'edu fis-semai, weke ku berjorî asîmana dibe, berjorî hewayê dibe. Tu dibê qey bi hewa ketiya. Yanî însanê ku bi hewa dikeve bilind dibe çê ezmana ji bo wî bêoksîjenîtî, oksîjen nîne, hewa tune ye. Bê çawa dilê wî teng dibe, bêhna wî teng dibe, dilê wî, qelbê wî disekine ji bêoksîjenîtiyê. Ev ê kafir jî her tim wilo bêhna wa teng a. A bê huzûr in, a na di xweşiyê de ne, na di rehetiyê de ne. Erê madî, dunyewî ji wa re raxistiya mal û pere û xanî û erebe û xwarin û cil û keyf û zewq, lê ev huzûrê nadê wa. Wa rehet nake. A bi tenê ne. Erebe, xanî, vîlla, bajar, xweşî û rehetiya nava bajêr, ev wa huzûrê nadê wa. A bi tenê ne. Bêhna wa teng e. Lomanê zehfê wa xwe întîhar dikin, xwe dikujin. Belê. Wextê ku em jî xwe bi Quranê bigirin, li pey şopa Quranê bin înşallah wê dilê me muferreh bibe. Wê dilê me xweş û rehet bibe. Gelê temaşevanan li vê dirê me ev her du sûret me bi yek carê me gotin. Bimînin di xêr û xweşiyê de. Selamu aleykum ve rehmetullahi ve berekatuh. Ve axiru da'wana enelhamdulillahi rabbil alemin. Daxwaz û bangewaziya me herî dawî ev e hemd û pesn her jî Allahê Rebbil Nigû Rabbê Alemîn.